Gundê Dolê dikeve rojavayê Kobanê bi 12 kîlometre bakurê wê sînorê Tirkiyê ye. Dolî xwe nas kiriye bi kaşê xwe. Gelek eşîr tê de heye. Eşîra Kêtik, Sicikliyan, Pirçan, Qeremdoliyan, Zirikan, Gomiriyan, eşîrê Qeregiçan tê de heye. Bîşaltî tê de heye, Zirwarî tê de heye. Vî gundî de 63 mal tê de hene. Ê halê hazir. Qismekî wan Kobanê jiyan dike, tevahî dorê 100 malî ye. Axa vî gundî gelekî dewlemend e. Her darê û ziraetê qebûl dike. Binê ce, genim, nîsk, kemûn, nok. Fetra dawî de dar pir lê hatiye çandin, darê fistiqan, zeytûnan. Dolî xwe coğrafya xwe gelekî mezin e. Şeş gund in, doliya mezin û mezarê xwe pê de girêdayî ne. Gelek eşîr tê de jiyan dikin. Rûxmî gelek eşîr û xelkê wê bînê biran hevdira jiyan dikin wek malbatekê. Em kanin vê ser dolê bibêjin.